پارلمانتری دم پارتیش مردینی میوانی منه سلاف بوده که کامیران که کاموران تزانی هر کس لهیویه بون تایبتی کرد لهیویه بون کو و یازدهمین پاکیجا چاکسازیه yani awayki ereni awayki pozitif ku bikari bebe alikar je proseya ştiyere dehate çaveri kirin usa çe ne bu vaka dem parti nezika hiyavali serçiye Rastî edem baş weşan xweş ez serî beştervana û mêvana hema silav dikim. Bi rastî ev pakêta wanê yazdemînî yanî adaletik beadaletîk ew qasî mezin hatiye avakirin ki got ev yazde pakêtayê hîn ev adalet hîn ê got dervî adaletê man yanî ê got negiheştine adaletê hene mero kare vê pêşî bêjî bibêje. Li Tirkiyeyê mixabin ji alî dadavi ji alî çîkavê ev zêdî 100 salî zêdetir ji bo Kurdan hukuk dualî tê meşandin. Wek hûn dizanin belkî weselê korîn kiribê ji xwe girtiye siyasîn wextê tên darizandin bi Devlet Güvenlik Mahkemesi yanî ewlewiyê devlet aliyê ewlewiyê mahkeme ji bo wa çêkirî yanî taybet mahkeme ji bo wa avakirine. Li wê derê hatin darizandin û axibe jî cezayê giran hatin danîn li gorî mesela cezê wa 10 sal bi dikirin 15 sal ji ber ku qanûna wa wisa bû. Ew jî nebes yanî nîv behr bi zêde dikirin ew jî nebes di înfaza wê de wextê got zindanê ji divan ji 4 behra 3 behra radizin. Ama ev sûcê adlî got em bibêjin nîvî ya jî 2 behra 3 behra li gora sûc li gora wextê got hatiye sûc hatî kirin dema wê de tê guhertin carna jî nêvî carna jî 3 behra 2 behra. Yani ji her alî ji bo Kurda rastî hukuk duyemîn yani yekî veşartî tê meşandin. Ji xwe înfazê girtiye got zindanê dimane cezê xwe temam kirine bi serketê jî înfazê wa bi alî qurulê xwe dişewitînin ew jî giran didê yani zehmetîkê didê girtiyan. Rastî ev paket ji bo me jî hêviye me zêde jêtine bûn lê me got belkî ji bo proseya guhatî destpêkirin û bawermendiya gel ev paketê en azından vê neqlê kesî jê derve nehêrin her kesî ji bo her kesî bibêjin tabî ki em wek dem partî kek kamuran eftê wê wateyê ku devlet dixwaze bêje Kurdnû bila hêviyê we wisa berfereh nebin daxwaza yani tiştan nekin tiştê ku em dixwazin em dê wan jî bicî bikin û jî di vê vêyekê qebûl bikin. Tê wê wateyê kekê kamuran? Ne em nikarin bê tê wê watê. Em nikarin bê tê wê watê. Em pêvajoya destpêkirî jî rastî got em zêde jî bêmane bikin ne rast e. Ji ber wê ne em nikarin wilo bibêjin. Hîn çareseriya jî destpêka çareseriya got destpêkiriyê hîn negihaye astikê li gorî wa belkî em bibêjin. Pakêta 12 wê bê û rastî jî em jî wek dem partî jî dibêjin gerek ji bo çekşewitandin çekberdan girtiye zindana de û gerîlayê PKK divê ji bo wana zagon yani yasak taybet derkevê yani divê ji bo wana tişkî taybet derkevê rastî em jî li wê çîkêne lê ev gavek wek erênî bû wek ji bo civa xwedî li vê pêvajoyê derkevê bêtir xwedî lê derkevê daha doğrusu bu mero rastî bêje hîn bêtir vayê hêviyê wa jî çêdibin demekî ev tenê yek aliyê gav tê navêtin du aliyê lê wek hûn dizanin jî çareseriya komisyona çareseriyê jî komisyona ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hatiye avakirin du mehê jî wextê xwe karê xwe dirêj kir. Ez bawerim wê divê hundirê du mehê de ev yasa taybet û gelek mijarê di wê bên axaftin û ser wêna jî wê pakêtik ji bo gelê Kurd ez bibêjim ya jî girtiye siyasî wê bên bêholê wê bê meclisê wê gora wê jî bêmeşandin yani mero bêmane jî kek kamuran gava ku mirov li vî kek kamuran gava ku mirov li vî wêneyê vê proseyê temaşe dike ev proseya ku ême weka Kurd em weka proseya aştiyê binav dikin niha kesên ku rêkberê vê yekîne muxalefeta vê proseyê dikin diyar ku dema dawî de yani provokasyonên mezin dixwazin pêk bînin bi taybetî ew êrîşa hekareta eştere bêjim ku li hemberê rêzdar Leyla Zana hate kirin
وی درباره ده گر اون هلوستا خوش مره بیجن هستی و چنه چما yani ev alî dixwazin vê hesta kîn û nefretê di nav civatê de bigihîne astekî wisa ku ji terbiyê, ji heysiyetê, ji şerefê jî dûr keremkeke kamûr. براستی او نه ایرو حیثیت شرف دورن یعنی او سکنوا نه ایرو تنه ست سالی امکار ببیجی بمرو دینه برخوا یعنی ایگو چاره سریه دخوازه البت پرن ایگو چاره سریه جینا خوازدن هنه کینه او کس ایگو شر شپفچون و آلوزیه سود دگرن و فایده دگرن yani bazırgane silahını bazırgane eroinini bazırgane artıştı imkarı bebeşin yekjeji ev yani de minake dünya jid artımullo çebuye be vajo hinki godrej de ya jik de egol hember venan dişberi venan duxwazin ew çareseri yani ew prose çareseri godes bekiri xarabıkın jber vena ev tiştevoloji mero gelki mani ne dewana le mero wana jib bineşwa jber go ev 7 salı fikri var ramane var jibo tünekirina ya ji tünebuna gelek kurdu ve ez karim bena bebejim hezawa bawer bikin pir keme duxwazin xweser êrişê Kurda bikin serwên xwe hebûna xwe dirêj bikin ya jî hebûna xwe firehtir bikin ya jî emrê xwe dirêj bikin lê em karin bibêjin dawê emrê we hatiye ji bo vê proseya ku dest pê kiriye û ji bo civaka Tirkiye û Kurdistanê tevayê jî çareserî pê kirin erênîk mezin heye ev dengê wilo ê dijberî gelan dijberî aştî û azadiyê û wekeviyê wê elbette bin hertim jî çebuî dinyayê jî mînakê wê pirin. Keke kamuran tu buxa parlamenteri û di parlamentoya Tirkiye'de yani gavagu mirov temaşe dikî tu dizanî yani parlamenterên Kurd bi rastî di çerçeveyeke şaristanî, medenî gavagu rexnê xwe jî dikin di vê çerçeveyê de dikin ke kamuran tu dizanî ew tiştê ku li Bursayê çêbû parlamenterekî İyi Partî bi xwe ew sizayê ku 16,000 lîre Federasyona Futbolê siza li ser Bursa Sporê danî parlamenterek diçe vî pereyê ew bi xwe dide. Yani ev tê çi vê wateyê ku li pişt vê provokasyonê em hene vê dixwazin diyar bikin ku provokasyoneke plankirî bû ya ku hatî kirin û digarî berdewamiya van provokasyonan jî hebe. Bi rastî ew jî li navgel de digerin hêza xwe dipirsin bê çixasî wek anketa çêdikin. Anketa partiya gotu dibêje partiya Lewitî ez bibêjim pênase bikim yani. Ew partiya Lewitî daketî bi niya du siyarê yani berînha heftiya borî anketek bela kirin 6 wekîl dixistin. Ew ji ser wêne dixwazin hêza xwe xurt bikin ya jî wekû konsolîde bikin bingeha xwe em karin barajê vekin ve nekin. Hemû hewildana we ev yani tişkî ditineyê zêde jî merov mane nede wana çünkü hêza we pir kêm bûye nemane ev dengê wanî berî got biqetisin dixwazim qedeha xwe nîvala Kurdî bibêjim. Tu dizanî keke kamuran hin tişt hene ku mesela yekî değişênin tu zanî mesela gotinên ku li dijî rêzdar Leyla Zana hatin gotinên ku li dijî eştere bêjim Ahmet Sporê gotê nekirin li wê derê gotinên ku li ser Brêz Pervîn Buldan hatin xwestin ku bên kirin yani te dît mirov hinekî pê diêşe yani wekî Kurdekî pê diêşe ku gotinê wisa Lewitî wekî goter binav kirî hat tên bikaranîn. Serokkomar Erdoğan dibêje em dev ji proseyê bernadin. Di vê derbarê de dîtina te bigirim kekeyê kamûr. Yani proseya çareseriyê ez bibêjim Erdoğan de ji bernadê ev em karin bibêjin ne tenê îktidara AKP û Erdoğan e ev seknik dewletê ye ev 7 sal bi hemû şerê qirêj şerê taybet çi awayî çi heyzavî hebû ser Kurdar hat lê Kurd nefetisandin Kurd hîn bêtir her roj hêza we xurttir bû û bêtir dengê we derket û xwedî li xwe û çanda xwe zimanê xwe hebûna xwe derketin rastî jî îro hebûna gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê hatiye qebûl kirin yani ev tê veçikê
جبر وینا تنه اردوغان به işlerine kodire derkevin ve kim bibe çünkü projek devlete emkarın bibejin devlete edi fem kir gon nima kare bi şer u pevçune gele kurt bi taştı bibe yaji tunne bike vakte gonu kare beji şerek be mane hey go 100 sal bi walati te meşandın dixwazejib dawi bike muhatabi bir işici PKK'yi u Rezdar Öcalan'ı yani burası erişe gol Leyla Zana bunu belki yek ez nego çok tıkım yacı kem dıkım ama bevaje yoktu go hevditne Rezdar Öcalan hatiye despekrin haya iro haroş hakaret haroş tiştelevuti de bejinç bu Rezdar Öcalan Keke kamuran duxwazim pirsekê li ser rewşa pirsekê li ser rewşa atmosfera li parlamentoyê atmosfera siyasetê de kerem kevê ez gotna xwe fermo fermo براستی جی yani مرو تنه tabii ki Leyla Zana tiştiknayı kabul kırın ama همه rebas tevkera vana ser değeri kurda go erişi vadkın yek ji Rezdar Öcalan yani مرو vena çık bike her tim dixwazin ser vena pevçu müşerki derxin acaba emkarın ve proseye ya ji ve çareseri ya ji ve pevajoy xarab bikin همه قوتا خو همه فکر و رمان خود دانن سر ونا لی براستی جی هم گله ترکی هم گله کرد و کردستان و گله گو آشتی دخوازن جبو گو اف پروسه جی اف چارسه اف پیواجو هر سری همه دستفاد خن بنکفر لی بورسا سپور نای قبول کرن بلکی ون نزانی بنا بری 10 سال زیاده تر جی وقت سرناو دیاربکر سپور کو لیگا یکمین ده تیما وهبو دیسا قونیا و بورسا سپور دست بکربون جورو هات جی آمد تخم ودا کتبو لیگا سیا yani ev biro kam karın bejin fazla bir dubare bebe yani gori fa erişir Ahmet Spor bu Ahmet Spor iro cewe baş peşketi serketi jbo ve dibe bu fazla denk derxin yani narazı bunu Keke kamuran tuzane mesela her demde siyaseta Türkiye'de hatiye gotun taybeti mesela AK Parti'de bir şey yani avan ev müjargelekani zaman ku harekata Kurdî gerdaxwazên xwe di çerçeveyekî sivîl demokratîk de bêne ziman her tiştî mirov dikare münaqeşe bike her tiştî mirov dikare li ser rawestê bîne rojevê atmosferekî wisa li Tirkiye peyda bûye bi rastî û hem di qada civatî de hem jî di qada siyasî de ku مرov بکاربی دیتنین خود چرچوبیکی سیویل دموکراتیک ده آزادانه بینه روجوی راست parlamentoyu tene ev partiyalewti muhalif ma le ede partiye de hema pişkiri da ve pevajoye de çareseri bu despekiri ev jî zedî sedî not û penca goş alî parlamentoye ve pişkiri heye û birastî ji heftiya bo bihûrî dîsa ew wek digerin navgel digerin çiqasî pişkiriya ve pevajoye heye ser sedî hefteyê digotin heye ev jî merokare bibêje tabii ki li Kurdistanê ev sedî heftê zêdetir sedî not û ez bawer sedî not û pênc jî hebe Tirkiye jî demekî ji bo ev sala dawî got şer û pevçûn çênebûyî kuştin çênebûyî serwêna jî herênî roj bi roj gav bi gav zêdetir dibe tabii merokare vena bibêje yani vekirî jî xuyayê rast gelek spas botem birêz kamuran tanham parlamenterê dem partî ji Mêrdînê gelmem